Nivîskar û helbestvana Kurd Nedwa Yûsif pirtûka xwe ya bi navê El Nabdul Murhiq çap kiriye. Nivîskara Kurd Nedwa Yûsif ku xelka bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ye, yekem pirtûka xwe çap kir. Ji bilî wê pirtûkê du berhemên wê hene lê ta niha nehatine çapkirin. Nedwa Yûnis ji biçûkaniya xwe ve dest bi nivîsa helbestê kiriye û gelek helbest li ser bajarên Kurdî û êş û azarên wan wekû Efrîn, Serêkaniyê û Qamişlo û Kobanê nivîsandiye. Piştî şerê Sûriyê berê xwe da Elmanya û li wê derê niştecî bû. Ji bilî berhemên wê yên ku di malper, kovar û rojnameyên Kurdî û Erebî de têne belavkirin, gelek şevbuhêrk li dar xistine. Di gelek çalakî û festîvalan de beşdar kiriye. Helbestvan Nedwa Yûnis niha li Elmanya dimîne, xêzandar e û dayika çar zarokan e.